Keçeke Kurda Rojavayê Kurdistanê di xwendina xwe ya pola nehan pileya yekem li ser asta Sûriyê bi dest xist. Jêderna xwecihî ji Radyoya Rêbaz re dane diyarkirin ku keça Kurd ya bi navê Rewşen Emîn Elo ji bajarê Qamişlo 310 ji 310an di ezmûnên xwe yên polê nehan yên îsal 2019 bi dest ve anî û bi wê encamê Rewşen dibe xwendekara herî serkeftî li ser asta Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bi giştî. Heman jêderê amaje kir ku ji ber şaştiyekê di êxistina hejmareke encama ezmûna zimanê Fransî di kompûtera Wezareta Perwerdeya Sûriyê de sitemek lê Rewşen hatibû kirin. Lê piştî bang û daxwaza malbata wê, wezaretê lêvegerek li encamên ezmûna wê kirin û şaştiya xwe serrast kirin û di encamê de Rewşen Emîn Elo bi bê tu şaştî pileya giştî bi temamî bi dest xist. Serkeftina xwendekara Kurd Rewşen û ev encamê bi dest xistine di nav xwendekarên Kurd û Ereb de jî kêm nemûne ye û bûye cihê kêfxweşiya beşekî mezin ji çalakvanên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê. Bi sedan ji xwendekarên Rojavayê Kurdistanê li hundir û derveyî welat û di nav de li Herêma Kurdistanê û kampên bi ser ve, îsal û çend salên borî jî pileyên herî serkeftî û pêşketî di encamên xwendina xwe de ji astên amadeyî û navendî û zankoyan de bi dest ve anîne.